10 sal in Rebî Hesen winda ye. Xizmên wî dibêjin ew li bajarê Reqayê winda bû û ti agahî heya vê demê jê tune ye. Birayê Rebî Bedî Hesen diyar dike ku ji sala 2013 ve birayê wî tevî du hevalên xwe yên şofêrê kamyonan têkilî bi wan re hatiye birîn ku di wê demê de DAIŞê li wê herêmê serdest bû. 2013 winda bû. Bişeqê li Reqa winda bû. Şofêrê qadira bû. Çû Lazqiyê û vegê Reqa winda dibin. Ew şofêrê dijî pê re yê wekîlî jê bar barê sê heb bûn, di qatira motora bûn. Heya Reqa jî mer şexilî yanî malê şexilê bû, em giyan Reqa jî yanî wadeyî baş bû. Ji Reqa pê de winda bû. Netewên Yekbûyî dibêje ku di encama şerê Sûriyê de bi kêmanî 130,000 kes heta niha windayî ne an jî hatine windakirin. Di nava windahiyan de gelek Kurd hene. Tevî ku hejmara wan ne diyar e lê rêxistinên civaka sivîl li Qamişlo mijara windahiyan ji nêz ve dişopînin. Li gorî van rêxistinan hemû hêzên li ser xaka Sûriyê ev mijar paşguh kirine û çarenivîsa van kesan ne di ejendeyên wan de ne. Û ji xwe ji aliyên em bêjin etrafên nîzaa di Sûriyê de ji çi muarad, çi opozîsyon be, çi rejîm be, çi rêveberiya xweser be, ji her kesî be tê xwestin ku alîkar be bi vê saziya ku nû ava bibe ta ku kanibin karê xwe bi rêk û pêk bikin, ta ku kanibin bigihên ev kesên wendayî û rewşa wan diyar bikin ji malbatên wan re. Civaka Giştî ya Netewên Yekbûyî di 29 Hezîranê de biryarek da ji bo avakirina saziyeke serbixwe ji bo windahiyan. Bi vê biryarê êdî mijara windahiyan careke din hate holê. Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD ev biryar bi erênî pêşwazî kir û bang li civaka navnetewî kir ku piştgiriyê bidin dadgehkirina çekdarên DAIŞê. Ji ber ku çarenivîsa windahiyan di riya dadgehê re wê eşkere be. Karibin bi hev re çarenûsa van windahiya nas bikin, bi ji xwe ew ê bersivek bi di riya vê biryarê wê bersivek ji hezar malbatî re ka windahiyê wan li ku. Heta niha ne zelal e wê avakirina vê desteya Netewên Yekbûyî bi çi mekanîzmê karê xwe li ser erdê birêve bibe, çi li deverên rejîmê yan jî li deverên dervayî kontrola Şamê. Bedî Hesen jî di wê hêviyê de ye ku bi dadgehkirina endamên DAIŞê doseya windahiyan vebe û çarenivîsa birayê wî were naskirin. Daxwaziya me ji mehkema çê ba DAIŞ ji lijnak bê tiştek bê mesîrê birê xwe fêm bikin û gelek jî birê me windayê hêne em zanîn çi mesîrê wayê. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.